Dewleta Şeddadiyan di navbera salên 951 û 1199an de li rojhilatê Qafqasyayê di navbera Çemê Kûrê û Erezê de hukm kiriye. Di bin hukmê vê dewletê de bajarên girîng yên wekî Divîn, Anî û Gencîneyê hebûn. Di heman demê de Kurdên Rewadî li hêla Ezerbeycan û Tebrîzê jî hukm kirine. Ji vê dewletê hinek eserên wekî mizgeft, pir û medrese îro jî li ser piyan e. Şeddadî digihîjin Rewadiyan. Rewadî jî silsileya wan digihîje Kurdên Hezbaniyan. Mixabin ev dewleta ku malbata Selhedînê Eyûbî jî ji nava xwe derxistiye ji aliyê gelek kesan ve nayê naskirin. Nivîskarê vê romana dîrokî bi vê kitêbê hewl daye xwe ku reşahiya li ser xanedana Şeddadiyan rabike. Pirtûka li Şeddadiyê ji aliyê nivîskar û lêkolîner Mihemed Seîd Temel ve hatiye nivîsîn û di sala 2018an de ji Weşanxaneya Nûbiharê derketiye.